Belê bernama Rêbar vê carê dîsa çû Bakurê bajarê Cilemêrkê navçeya Geverê gundê Sînewa. Gundê Doskiyan. Zistan e gund dîsa bin berfê de ne ê tabî mişkelî gelekin gund e. Belê bernama me gundê Sînewa dest pê kir. Belê qawet bike. Qawet serçon gela xêr hate. Vallahi yalla selam. Eyvallah Xwedê jê razî bî. Derbazî bî Gela sabe teşekkür etkem memnunum. Siz gela xêr hate be kî bixawa. Ewe xêr bî çi çêbiye? Xwedê awê me ne av çinîne niyet beste. Mecbûrim mola bê aw nîvet keneva. Ewe hatiye kewrengî bê awê ma yê momê Sadilo. Ewe jî heme polê to ne yê horî dike. Peki zistanê mişkilî gelakin ey? Gelakin. Karê çi ye û çand derbas ken û her zistan? Xwedê hema tu yê dibîne dirima me, halê me tu yê dibîne. Hema em ho rengî derbas ken, heta bîte biha halê me ewe ye. Yani sirayê salake gelake an ne? Sirayê salake gelay ne be ew du roje biçe sarmo wê hey. Belê hema awên me çinînin. Aw no wê ku nebihînin dema pî hewa kê serî aw bastin. Mame Adil kanê zehmetiyê zistanê yê gundê we kanê bo me bêje hûn çiran bi nêvê çiya nav berfê de jiyana xwe pêş ve kire. Xwedê hema jiyana me ew e, jiyana me pasdarî ye. Jiyana me ew e, heta bîte biha halê me ew e. Rêjbarî ye em bikin. Verîsê me yê pişta me we, bîhanê piyên me de heta ku bîte bihar. Em a rengî derbas dikin. Yani jin jiyana pasdarî ye erê. Erê wala. Hela jiyan ma hema tî bîne halê me. Jiyana me pasdarî ye. Çi şol dî çi emel dî çi nîne. Peki kanê piçekî basê gundê we bike. Gundê we çend mal e, çend kes e? Gundê me taxmînen nêzîkî 180, 170 mala heye. Belê. Erê wala. Mame Saadullah ev çend roja manê bê av? Ew hewteyeke em mane bê av. Ew hemû pismamên me ne, birozo ne, horî me dikin. Gundê me boş e, îmkanên me gundê me av çinîne. Gundê me merkez e, bo qismê navdûstiyan mewqî Merkez tê te hesabê. Gundê me gelek xweş e ama awa me kêm e. Jîna me jî sa awê ye. Hawînê aw çîne, zistanê aw çinîne. Sıkıntıya me ew ye. Peki na nav çiya na awê danin bo çi av çi? Nav çiya xweş e êre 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 deşt e êre aw çinîne. Her reqîb me bodo aw mişe ye. Xurota aw mişe ye ama sînewa awê kêm e. Mewqî monê sîneweş hemû ciho xweştir e ema owê kêm e. Îmkaniyet owê çinînin. Muxtorî me em miracaat dikin ku bû me sulomî bînît. İşte ev du sal em li çaverê hindî ku bû me awa sulomî bîtin. İçme owê kêm e. Konîn me wê wextê boran nehatin. Xweda îşê xwe boran nehatin owê me kêm bû. Hemû salê boran befir zû tat me sıkıntıya wê nedît. Hemû salan gundê hemû hinde he befir têt an? Na wala hem hinde salan gelek par law bû par gelek hat. Hema a saleke kêmî têt. A sal kêm befir hat rehma Xwedê. İnşallah hene seno. A beçe jî xelas bû heme 20 santimî befrî nînin. E peki hûn hez ken befir bît an ne? Wala şexsî xwe ez hez kem bît. Befir bereket. Bereket e befir îmkanî befrî Bo çiyo boş e, bo ziraetê boş e. Wekî bîta bihor mewqê heme pêk ke no bîta bihor. Oro oro tenî cihê bafir berûş bîna bihor cihê nigor bîta piştî gît bîta bihor. Yanî bafir lo bafir bereket e. Cihê me jî bafrê xweş e. Bilo îzo bîtin, bilo piştiyanan biben, bilo dûnan bikin, paz mesela cihê me moldorî ye, em moldorî nebîn em moldoriyê em îdora xwe dikin. Peki. Belê. Wextê hûn het dimînine bê aw. Belê. Hûn çi dikin? Hûn befrê dihelînî çi dikin? Em em befrê dihelînî. Em qozonan donê ha qozona. Em befrê dihelînîn bo Pazê dixwe bo ha qozona ma meydana te em ogir te dikin bafê dikinî. Îmkanên me ew ne. Îşte Şola me gundiya maldariya pazî ye, maldariya çêlê ye. Ev îro kezê hatime giya da paze goyê sibê dibe min paze. Ev danê sibê ye. Şirîta xwe tomê bêjne wê jî hêcek pê wê hêçkê girê dem. Piştiyê mirov lawtir çite xwarî. Dema hate girêdan wêrê. Vê şirîta zêde dê kêşe. Ka peytir biçte binê. Belê be ka balone bît. Rojê çar danan demê, rojê daneke xurengê peştiyê dibem, veka dî sekula û çadiran dibem xorî. Tey daneke xurengê se şirûtê dibem, veka dî çadiran dan me erde, çadirê duxe rot kêşim heta na pazde da. Heta na dünê. Gundan da yanî rojê sê danan giya dene paze a wextê hûn dibînin ew cihê we çêkirine bêjnê dûne. Dûne rojê du caran sê caran pê befrê tê te rêşandinê. Yanî rêşînin dûra giya toyne ser dûra paze berden. A niha tê bêhnekî paz berdene nav dûnê ser giya. Belê gera me ya nav gundê Sînawa dewam e. Niha jî bêhna nanpatinê têt, bêhna nanpêjandinê têt xanyekê de. Selam aleyküm. Qawet bî kam çawan baş e? Wê zistanê, wê berfê de xaniyê tendûyê sar nîne. Belê xwe digera sar ew bî. Ama mecbûr. Nanê kiriya me nevîtin sene rabî. Belê. De nanê tendûyê. Nanê tendûyê xasesê kiriya. Hûn heftê yan jî çend rojan carekî nanê pêjîn? Xwedê 15 rojan carekî. 15 rojan carekî em pêjîn. Peki hûn çawa weşeyên nanê xwe? Xwedê dane xanî da, legenan da, yanê çilê nayê xwe em nabîtin. Belê. Gera cindiye. Heke gerekî ji pêjîn dane derîn dil dijî da. Emo bey were nebû. Na la bey feqîb nebî. Sene ra. Bey herû patin. Eli herû hed dur can cayekî nan patin. Jiyana gundan xoş e an ne? Xwe digere nexweş e sene ra. Gela nexweş e belê mecbûr di heqet nîn. Mecbûr. Zehmeta gund em sa cave ye. Av cemedê dikin, sir e. Şû xelas nabî. De hema ve ye nexweş e. Hez dikem biçe şehre. Sana be em gela ez gela hez dikem. Gelek û gelek. Ama çêna bijî. Çünkü bazı me hay ay me hem neşîn. Hayırım hem awa. Ez mecbûr de yani hevê bîn yani devamı de heta menî de hevê de bîn. Hayırım min awa ez çima şehit ez îcoyî. Ez vê de nebînim. Xwedê xweşiya min hiç wê gonde noyt îcoyî. Hema ha mecbûr ye yani heke ha ezab e nexweş e yani xweşî min gonde noytin. Ha ezab e yani heke ev ez veke biçikî min jî bi xwe şûrekî dabin wê ewî dane bin wê navê befê wê îşkence jî he. Heke ez ev ez min sena bî belkî min qet erkê nan nepatiba. Hêlo malê durum nexweş in sena rabî ve bikirîn jî ma di çanê kirîn. Gencên me tey. Qatxwe zehmet doy bête ser çawa. Xêrî selamet. Oho gundî gundî keyfa xwe ji hev dikin ha. Tu xêr de sena bê. Eyvallah. Me nezanî tu dê hekî me dît tiştek lotir çêkiribû ewe. Tiştê we her şîrîn in. Me dît te keledoş çêkiribû tirşî danabû. Ca ne hûn hede ve nan xwe kabije bu hûn hede ve nan. Xwedê ewe serê çela heta evroke holê me wê owê ewe ye. Owên me kêm in. Owên me kêm in. Gundê me boş e owên me çinîn in. Gel bi ew hînê solê em mîna bê ow heta ew di cemelet kevin piştî owên me boş bin owên me tên. Rojê sê car sena bê hena ca şevê nîv şev em dê rabin owên me newin em dê çin xortî me wan îmînin owê kelken xwedê em dê cînanan xelken dê xwarî xwe Kumên hoy me oy berden. Holê me ew e. Ya navbenda ez sirê çinî ne. Qat, êdî me sirê da doy. Ew hejana ki an û hejîna. Êdî em êdî nizan ka sir çi ye. Me hoy sirê nîne êdî. Erê xwedî. Em hûn rengî nû buxan nû tîne bi derd xwe ne te jû êdî. Eger bo nêwî biçin nêwî xwe bikin bêne derê. Fırsat tîne bin biçine jû dinan. Xwedî anê biçin nêwî xwe bikin bêne derê. Heke heta boncê me adam hemû hoy oy wa. Ewa çend roj e? Mele keremte bipakın bixwatin pakın. Na na. Melo gund jiliye ye. Belê melo. Gundî vê şol diken. Şola jî geleke bijî em neştem neşin bişne mal da nanij bixun. Ama bu nêj jî em diçin bu ew em diçin heken em neşin biçin. Bu milletî lêre bu taatê xwe bu nêja xwe çane. Gundiyê me Xwedê jê razî bîtin teqwa ne bo taatê xwe, bo îbadetan baş in. Şolêt gundiyatê zehmet in. Wextê wan têra neketin bo gelek şolan jî xilas ken. Heta zivistana xwe borînin bihar tê de ser de. Îca ji ber hindê hemû gavan şolan rêcberî ye. Baharê ji heta şolan xilas ken zivistan. Carî zivistan tê de ser de. Bi ev gundene çi jiyanî dibînî çi dikin? Xwedê jiyan ew e ya sar axî ya di keda destê mirov xatin. Yanî keda helal ew e ewa te destê xwe kir. Ev e suneta Resulê Xwedê aleyhi salatu vesselam. Ev e axiftina Xwedayê Teala ye. İnsan keda xwe ya destê ya helalî bixwatin. Allahu Ekber Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Xuda bê ma çi bikin mecbûrî ye be nanit pêjin, şûl dikin, na pazin, na çêlan. Yanî şûla gundan xelas nabît. Gund gela xweş e belê hema mirov sürekli şûlan da. Yanî veran çi rojên me. Bi xwe çine geriyanan, lalê şîrîkan. Geriyên. Mesela tu sibê jî radibî şefeqê saet çendî radibî çi dike heta şevê? Xwedê radibin hewa bê înce şûla xwe ya mal dikin. Paşîngî nan patin hebî nanê dipêjin. Awa me dibînî. Awê kel dikin ser sobê mencelan da. Hemû zehmetî ye. Erê be hemû zehmetî ye. Peki tu çi bêjî xwaza ez nehatime ma gundan an? Muna ben hema îrê mazim bû îrê rabû rûnişte. Erê Allah em du car ceyekî em çûne İstanbul em hatine ve neqatiya. Em ceyekî çûne Yalovayê ne sax bû erê Allah an hon neva. Çanê ji bî hakot bêjin cihê mirov cihê mirov lê mazin bû cihê dîte nabine ê. Kîraya ne hey kîroyê biya 20 milyar 3 milyarê para. Manê naqatî gela zehmet e. Ama tiştê hey gunde yanî zêdehî bê para hûn hev xwe çêdikin. Erê Allah. Be çanê be hema şamiyê çêtir e. Gund yanî awraz jî gela zehmet e. Gava bî bihar jî Te dît xasiya min çû paze. Ez jî hey digel ez nûhîlme we. Mala me ayrî jî ama ez xasiya xwe nûhîlim. Ez sürekli yê digel. Mesela dibişta min xwedî te harî min a ketine sax edî bij mîna xweda ez te nûhîlme tenê be tenîrî. Manî dinya mirî nizan tê xwedî neke çi te tenîrî. Serî wî zivirî, dilkû wî lê dat. Belî neketin. Jinke kûremorî hata îke engelî kurke kewte tê da. Erê la. Êdî biharê hûn panî menî çi dagirin bo? Elo penîrê digirin. Penîrê firoşin, şîre bi xwe digirin êdî bo biharî. Çine pancar e. Dewara me yê hem pê dewarê çine pancar e. Ew xesya hûn çan pê dike rast dike ama. Xweda em gela pêk dikin abî. Yanî hîç siyaset tiştê we reng tê de nine ha. Em hema hekî dayikî kiçan in. Xweda abî ez şeş sal ez hatiye wê malê hîç me şer nekirine. Îca ji bo wê eyn ve rengî me. Çunke heko dibêjin ya rehim ji her du dilan e. Gerçekten rast e. Ez her weke bo wê çanê me ew jî bo me ye. An ya min e çi bî dayika min hesabê min neşiya bixînim. Min deş mektebê hêla. Yani îca ez neşîm bo wê hayalan. Malê ya çi rê bû tu? Na eyla baya mazin ez bîm. Aleyhi salatu vesselam bêjîtin insanı ya keda destê xwe xêrtir ji nexwariye. Te keda destê xwe çêkî bît enya xêr bo te ew e. Ji ber hindê zehmeta tê de bo insanê jî rehmet e. Heta zivistana xwe diborîn vê bi zehmetê ve bihar têtin. Wekî em vê taswîrekê bikin befir ser insan de têtin yanî zivistanek têt. Ew zivistan heme dikeve quraq û çol û piştî hingê jî piştî wê befr û baranî di tala şînkatiyekê tune yîtin. Ya gundiyan jî wekî vê mînakê ye. Keda destê xwe ve şol ken û bi rehma we jî înayeta Xwedê em mizgîniya pêxamberê deyne însanê keda destê xwe kiri. Keda wî jî ev e bi cennetê ye. Cennetê jî dê rehma wê bînin. Her dinyayê jî rehma wê helalî ye. Yanî tu bêje ew ê xwarina xwe û rizqê xwe helal dikin gundî. Belê. Xwedê zêdeyî ji diyarna vi gunde genç hemî li Îstanbul yên min neve zelamêt camêrê pîremêr ecib xwe demê dikevne ezab û îzayê pazê xwe dan diken çene berê ve giyayê durintî nêre dene pazê xwe malê xwe xwedê genç hemî li Îstanbul genç yê şûr nekin qeyve. Ê ra yuşt adilan ve işte wan sadilan ve piyan ve yanî gencên heb pê razînin şola berê. Pasdariyê û giyadirînê û palatiyê razîninin saetan xweş e demek Îstanbul çina xwe şûlê çina emel Îstanbul şûlê xwe dikin çixaran şû derkî pitera çivî derkî bijî em vê şûlê nakin. Evet em jî wisa dikevin ew xudan pasdarî razî ne nana helal e û zelal e keda milêt me ye û pazê me ye û saet mêvan ji tu cimare ji tu te bêt em şên gîskekî bo ser jikin pazekî bo ser jikin mêvandariya me xweş e diyaloga gundê me ji em gelî bîlî beraber ka me heye Eyd û Erefetê me law in xweş in. Neyse ez hez nake bêjime te pîremê ema hûn pîremêrê vê zamanê hûn bêşans in bo çi? We niha wextekî wetin cuhirê we gotî em şolken şolken gel em pîr bû şi ba ba bapîrê xwe êdî ewladê me tê bên gehene me tê şol bikin. Ben nezanî ewladê me tê İstanbulê pîratiyê jî şol bo em Xwedê ew mala deh danzdeh nifûsek Xwedê me ve ew jinka xwe. Eyalê xudan kirin û mezin kirin hem der dinya kev çû. Yê me ve pîrejin ku pîremên mal da. Belê tiştê tu yê qedîm yê kevn mayne mesela adet. Xwedê kültürê me yê kevn yê qedîm nema. Ne xwedê kîmê ne hingî bafîr çet kirin, berê çet kirin, perî çet kirin, distar, têran û çona aşe ew nemayne. Ew tişt wisa nema. Belê. Ey Allah. Ne jî man hem her geverê ew fabrîqe ew market ew xwe tişt li wê de tînin. Mesela Mafîr û kültürê me yê berê nema. Peki lêre jî çin bajarê nanê tîne an ne? Xwedê kete malek dil nadan jinkî xwe bidene terînê nane hel ken tê çûn û gever xwe nanîn. Ew jinkî xwe bibe gelek abi tedî çû gever xwe sê çanan ekî net poşetekî jina mal jekê mêvara jî gotî selam aleyk xwedê mihetin. Jina xwe tê te piçkê xwe an lê tirsiyê. La giya xwedî ji tirsiyan ya. Heke ji tirsiyan te gote dirba here terînê heke milegine gêr da pêje. Ka da pêje. Ya çar musulman çar mêvan ji wextê ji serî may bilind. Ca ne ne jinkê xwe tê çun du tewnkira poşeteke jinan danan. Cemala viştê selam alî du tewnî du xilas dime dî têrana ke. Ulan taze zan dünya hêdî hêdî xirab. Dünya dar xirabî ne çû ne ne. Baba me gundir ni biçî Xwedê şagî sergiya berê nema, insanatiya berê nemaya, horî kotikna berê nema. Dîsa gunda da baş e, gund baş in. Ama göre şehran gund dîsa dîsa jî gund baş. Xwedê ev gunda sena bû debêjim. Xwedê min gote te berê da jî Xwedê sih mal ve gundî bîn. Xwedê nehêt bîna 200 mal eva sih du sal ez vê gundê de min hête ebd insanê vê gundê şerek. Yani gelek gela boş. Her ki jderekî hatı. Yani gerçi em doskî ne. Dusê malê da yan yet satiyerê nade camêr ji heşt mene insanê başin camêrin. Hema em jî hemî ji derava te jî göç nedenî lem hem berê vebin. Yê Tuğliyatê, Bustancıqatê, yê Şagulurtatê, yê hem hemî yanî bîrikima dosketî li bigunde. O zaman ez ez ve pîroz dikem. Gelay sabr rahmal dayı te. Berçi ser nayê bernama xwe, ser nayê temaşwanê xwe, ser nayê heme alema Kurd ez bêjim ez ve pîroz Gelay sabr rahmal dayı te. Heya îro ew gunde çi şer nekîne şertê da Na Xwedê bîj min hasa du salat bu gunde işte min abd insan bu gunde şer kir. Wallahi Ma ba Abdul Aziz. Ha bile bara xwana ma gelek em gelê boş. Peki yani hûn cinayetiya çand dikin ki dilê we yê ku dinamî. Na cinayetî ne me xweş e. Eyd me hemiyê gelê, xutbên me hemiyê gelê, seredanên me hemiyê gelê, taziyên me hemiyê gelê. An hey êk bimrît em heme bütün gunde. Em dê para xerken bu masrefa taziyê. Mêwan bütün ek dibin gundî ji hemî dê lale xerbin heta tazî xelas sê rojan taziya me xelas bî. Girî temaşwanan ew jinmêre wextekê pişt zewicînî wextek çûne Îstanbulê ema jiyana Îstanbulê gela buha. Hatine dîsa gundê xwe heremekî mayne dîsa çoyne wê kerê Yalowa. Pişt Yalowayê jî hêbete şol kirîne neçêbûye neçûye serê çunkî wê derê kirê gela buha ne. Jiyan gela buha e. Zor nehatine gundê xwe. Navê te? Sibel. Tarık. Ku bêje ew çi ye? Bo çi çûn, bo çi hatin? Gund gundê we bûye çawan e? Şehrê xelkê bûye çawan e? Xweda bê em çûne Yaloyê vêrê gela xweş bû. Gela cindî bû ama kiravî gela giran bû. Malxê min nesax bû em mecbûr hatine ve. Em hatine ve ala herû bi xwe çû pancar pancar dixwar ger pazı çû paz çi dixwar ev jî gel dixwar. Xwedê şükür baştir e gura vêrî vêrî her ca xînc gewî tot. Belê niha şükür îre çêtir e. Belê erê ala gundê min wê çêtir e. Zaten ji bawa em hatine we heko me niyet nebîyan ve çûbîn ka nehîne we. Belê xwedê nekire nêsî. Heke nesax ne ketib tu netot. Ne ala em netatin. Me ji got em biçin bi xwe şûlken birîkimekî tiştekî bikin ez ji xwedê nekire nêsî. Em cayê dihan nagundê. Para ka tu bêje ew xêr bît hûn çon hatin çon hatin niha gundê xwe ve tê şût. Dobe ez 2022 ez çûme 2022 ez çûme İstanbul'a bê. Min şûl kir salekê kîro gelek giran kir du qatê hûte ser. Min neqetand ez hat mewa. Mêra wî şo du sala min şûl kir. Dîsa min got naqetê ez bi xwe bigere biçime yolu wê. Ez çûme yolu wê min tersxanê de şûl kir gemiyan de. Min şûl kir bê heme toz bî dukel bî jengim şûla qeynaxê me dikir. Me borî çêtin gemê. Geriya min gelek xîn jê tata min neqetand. Min tam salekî ji vê rê şûl kir. Geriya min bêhesab xîn jê tat. Min neqeta ez hat me bê ez êre bi xwe çûme pancar gel 15 çûme çiya. Bizin ama bê çi goyê dixwar xwe heta kerkolê kermexê dibêjinê. Min ew heme min gel 15 min dixwar bê. Ez çûme pancar min hema bobê min gel min tat min kiyorkê xirtke siya bû dibêjinê mendê. Û me şûla Mihemed kir. Min has min dixwar jî bê min biharê jî harê bobê xwe min giya dirîn bêhna giya min tel girt. Ez niha boşim abi şükür. Yani İstanbul çend xoş bî gundê me xoştir e. Gundê me xweştir e bî. Xweşîntir e. Ne? Ama qey se dirê te nîne Sibel. Ne ala. Qey ve ew oxotinê me naşa xoş yok. Ve ew bêspîdê em ê rabî ew me ewî keleyan de se sobî. Paşîn gê em ê hate me tenûrê hel kiri, me hevîrê kiri. Me nanê xwe yê pate. Ve tu dî key ca tu bixwayî jî.